Danasîna tescîlkirina kebaba cîgerê li ser pira dehderî ya dîrokî ya Amedê hate kirin. Kebaba cîgera bi perde û kebaba cîgerê du salberê li ser Diyarbekirê hate tescîlkirin. Ji bo danasîna tescîlkirinê jî li ser pira dîrokî bernameyeka danasînê hate çêkirin û hosteyên navdar li ser pira dîrokî kebaban çêkirin. Kebaba cîgerê ji Gezeba berxan çêdibe ku ev hemî nîşe tescîla erdnîgarî ye ji bo cûreyên kebabê cîgerê. Mehmet Kaya serokê Odaya Pîşesazî û Bazirganî ya Amedê dazanîn bi kebaba cîgerê heta niha 48 xwarin û tişt li ser Diyarbekirê hatine tescîlkirin. Teşhirlememiz çok zor olmadı. Çünkü ciğer kebap... Kebaba cîgerê ji mêj ve bûya xwarinek bazarê. Ji bo tomarkirina xwarinê şertê bingehîn jî ew e ku divê ew bibe xwarineke bazarê û bê piştrazkirin ku aîdî vê deverê ye. Li Amedê 305 dikanên kebaba cîgerê hene. Lewma kebab gaveke li pêş tomarkirinê bû. Taybetiya kebaba vir jî ew e ku ji kezeba mêşin û berxan çêdibe. Ev taybetmendiya kebaba cîgerê ya Diyarbekirê ye. Birêz Kaya dazanîn niha amadekarî dikin ku ev tescîla xwe Yekîtiya Ewropayê jî bikin. Tabii her heremeki xwarinê xwe bi teybetî hene. Herema Amedê Diyarbekir bi rastî ciger xwarinekî bi teybetiye ne ji anekare ji berê da. Mesela ji vir 40 sal 50 sal berê tê biran bin posaxana mazinê li wê derê serê şevaqê kesek çû kar ewlî dihat xuriniya xwe li wê derê bi ciger dikir û lê dixuz çû. Hê jî eyn ew didomîne. İca dineka 68 hev xwarinê heremî serê lê hate danî ji tarafê Oda Bazirganî ve jiviyanekî 48 hate qebûlkirinê evê dawî jî ciger bû. 48 ciger bû hate qebûlkirinê belê xwarina heremî û xwarineka bi lezet e bi teybet e ji ber wî neway evê tezcîlanekê dan Diyarbekir. Wezîrê Berê Çandiniyê û parlamenterê AKP Mehdi Eker jî di bername danasînê de amade bû kebabên hosteyan çêkir bi destê xwe li mêvanan belav kir. Wî dazanîn cara pêşîn genim li xirbeyên Çayoniya Diyarbekirê hatiye çandin. Her wiha bizin jî li qerejdexê Amedê hatine kêdîkirin û ev bi xwe jî tescîlên erdnîgariyê ne. Diyarbakır'da olarak literatürden öğrendiğim bir bilgi. Ez ji Diyarbekirê me û min ev agahî ji wêjeyê wergirtiye ku meşruiyeta nîşana erdnîgariyê ye. Çavkaniya xwe ji vir distîne. Ibn Xeldûn gotiye ku coğrafya qeder e, lê helbet êş û girîn ne qedera daimî ya Bakurê Mezopotamya ye û ya Diyarbekirê ye. Xweşî jî hene. Nehmetên ku Xwedê daye li vê herêmê dibin çêjeke bêhempa. Nehmet jî bi hin nirxan dibe lezzet. Bi xwe re nirxên din de afirîne. Çavereyê ku bi tescîlkirina kebaba cîgerê rê li nîqaşên gelo kebaba cîgerê Aydê Diyarbekirê an ê Rûhayê jî bigire. Xecican Farqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.